Ev dem û hemû demê we xweş bin, bîner û temaşevanên Dirbêsiyê FM. Hêvdarim ku hûn kêliyên xweş jî derbas dikin. Em li we vegeriyan bi xelekeke nû ji bernameya gundê me. Ji xwe îro ekîpa Dirbêsiyê FM li gundekî nû yî jî ew bi xwe gundê Xasika Milanê. Ka em bi hev re derbasî nava vî gundî bibin, xelkê vî gundî jî nas bikin, bi me re bin. Em dixwazin hinek melûmat û zanyariya li ser vî gundî ji te nas bikin. Destpêkê em dixwazin emrê te jî nas bikin. Emrê min 63 sal. Emir giş be. Gundê Xasikê tu bi xwe lê çêbûyê, ev çend sal ev gund hatiye avakirin? Gund cê malûmatê min bê gund kevn gelekî kevn e. Û ez li vir xuliqî min. Ez çêbûm hatim dinyê. Jê re dibên Xaska Mila. Eşîr milî yî, badînî ne. 10-15 malin giş merivê hev in. Kesê xerîb yanî tune ne. Giş aîlak in teqrîben. Ev tiştê li ser gund zêde. Destpêkê eweliya hûn hatin gund, kalkê te bû, bavê te bû, kî hat gund? Bavê min hatî gund, bavê min ji Mazî Dax hatî, Dêrka Çayê Mazî. Hatine vê de, sala Reqikê hatine û li vir mane. Fransa bû taban. Hewiyê Fransî li cem wan bûn, em ecnebî derketin. Di vê sewrê de em bûn matin. Ev tiştêkê ez. Te behsa tişkî kir yanî ez bi xwe nas nakim sala reqikê çi ye? Çi belkî pismamê min jî zanê. Reqik qumil ev rêya li genim diqe. Hat ew û kulî yanî zat şînkayî nehiştin. Ehlê Tirkî giş daketin vê de. Yanî wek hêzikekê li li zat dikeve. Li zat dixwe jê dibin sala reqikê ya di kîjan salê de wallah nizanim. Hatine bi vê de bavê min wê çaxê zarok bû. Yanî gom bîr nebir gom deve şal tedî wexta li wan dikirin gotanî got nalçî hatin gund got yekî îxtiyar hat got law hese her devê xwe nal bike. Got min jî bir got min got ya bo devê min nal bike ê got deve nal nabe. Got henek bi min dikirin. Wallah tiştê tiştê ji me re digotin îxtiyar. Gund. Apo te ji min re behs kir te got gund xaska milî yani a milla. Belê. Ev gund jî em dibînin yanî gundê herî dawî ji Dirbêsiyê ye ve li ser sînorê herêma Amûdê dikeve û Dirbêsiyê dikeve. Berê nifûs giş li Amûdê bû, li Qamişlo bû. Dor hat Amûdê, nifûs ana nifûsa kem giş li Amûdê ye. Bê dawî rabûn piştî Fransa çû Dirbêsiyê. Yanî gund ana bi xwe girêdayî Dirbêsiyê ya Amûdê? Girêdayî Dirbêsiyê. Gund ji we bor de girêdayî Dirbêsiyê de hene yan tev dibinê? Ziyaret hedê me û kîkan e. Tabi'ê kîkan. Tabi'ê mila ji çem wê de Eynqird milî ye. Jê wê de dibi tabi'ê Deqoriya. Yani ev xetaya tu heya bigire heya Emer Zobeş heya Til Hecer û da kev heya Hisiça milî ne. Ev xeta rast. Yani Ereb in, filan in, kurmanc in, mişekel in. Tecî eşîr ya giş milatên Hesê. Axê mila marûf bû, mela Xidir axa bû. Û ji ana her yek bûye axê xwe, yanî kes axa nema. Apo ew pirsa bala min jî dikişînî yanî li vê de win di gund de îtîmada we ekîd li ser zîraetê ye. Zîraeta min em felah bûn. Belê. Me karê destayê, karê bêrêyî me, erdê me tune bû. Belê. Ew jî ecnebî bûn, heta întîfa neda ecaniba li vir. Dan tabi'ê Amûdê nedan ê Dirbêsiyê. Eva ca tabi'ê hikûmetê û muxtara bû min bê kêwilo kir em nizanin rêya. Ev Te ji min behs kir te got em ji çiyayê Mazî hatine. Eslê bavê min jî ji Dêrka çiyayê Mazî. Mazî Daxi hatine vê de û ji wê çaxê li vir mane. Te behs kir jî gund Badînî tê de ne yan Badîna destpêkê tê de bûn. Win ji kîjan eşîreyê ne? Em gergerî ne. Bes em milî ne yanî ji em xal û xwarzê hev in ji ewil de em nava hev de mezin bûn. Yanî ana ez bêm ez ne badînî me yek ji xalîkê ji badîn her bike wela nayê qîma. Na di van salên ku di nav hevdû derbas kirine jî yanî wek yek malbatê jî. Em di malekê de ne yanî em giş malek in. Yanî yoxta çîkek bê ser malekê tê ser min jî. Te ji mir nekemila te berdewam nekir. Ana li halê hazir erdê we heye hûn debara jiyana xwe û meîşeta xwe. Wala erd tune zarok ji xwe dişixulin. Karê desta. Karê desta jê pê erd tune. Belê. Xanî hew. Me dixwest got ji me re mewqeyê coxrafî ê vê gundî jî bêje. Meselen ji aliyê qubile di kîjan gund dikeve, ji aliyê rojhilat di kîjan gund dikeve. Çiyayê me min dewr e. Sadan e, neyê min ew jêr. Qubileyê me zor ava jêr dibêjin Tirkerm. Badînan ew jî. Bareşê me Eynqir di, axê min lan e û Badînan tev hev in. Xerba me ew Cirahatê û Seyran. Ev ê dora me ew Abûgalê ye. Vana millî ne. Gelekî spas ji bo te Apo ku te ev melûmatê xwe yî giranbuha bi me re muşareke kir. Sax bî çavê te nêşî. Bînerê me ji xwe niha jî em li gel dayikekê rûniştine ka em bi hev re wê nas bikin. Merheba ya. Sax bi ser çavê min ehla û sehla. Çavê te nêşe. Navê te bi xêr? Fatma. Ya dê Fatma destpêkê tu ji vî gundî yê, tu li vî gundî zewicî yê, em dixwazin çîrokê nas bikin. Welle ez li jêr bûm, min da tirbatî wan bûm, nesîbê me hat, mervê me bû, nesîb çêbû. Ha, yanî hevjînê te mervê te ye. E e. Wa. E mervê me ye. Belê. E. Ya dê ji xwe dayikên di emrê te de. E. Gelek kar kirin di heyata xwe de. Erê wela me gelek kir. Karê we dikir di heyatê de çi bû? Çi bû? Ma ne min got gava de, min got me helal xwedî dikir. Bes xwedî. Hinek tişt tune bû, hinek zêrê me hebûn, min firotin, min dan bi heywên û me xwe û eyalê xwe pê dieyşta. Em ro pê de em jî çolê bûn, em kayê bûn, em pincêr bûn, heya me wan eyşan, Xwedê wan eyşan. Ay jar li me giyan elhemdillah hûn sax bin. Te ji min qala zêr kir bi êş. Çi qiseta zêrê te bû? Hecî jî tu zêrê xwe bifiroşî mesela. Na me tişt nebû me em birçî bûn wey em birçî bûn. Serokê min nexweş diketin min yek dibir difirot gulîska xwe min li wan dida ez dihatim malê. Me em lê ji ku vaniya? Kes tune bû. Tu ji destpêkê xuyanî dewlemend di yadê. Heneka dikim. Wekî din yadê em dizanin piraniya gundê me yanî. Xelkê di hundirê gundê xwedîkirina pezê, çandiniyê ev yanî bi şeklekî am ev bû. Berê te pez xwedî dikir û xwedî nedikir mala bavê te berî tu were vê gundê. Bavê min xwedî dikirin. Şivanê wan hebû diçûn ber riyê çiyê. Çayê Evdilezîzê em diçûnê û em dihatin bi şivan. Îja ez ji wan elimî min dersa wan xwend, ez hatim min jî heywan xwedî kirin. Me xwe pê eyşan. Xwedê me eyşan, me xwe pê eyşan. Erê wele. Rojê berê xweş bûn yanî? Rojê berê pir xweş bû. Tişt nebû. Tu biçiya di kur derketa. Aminî pir bû. Teyrê hur bûn. Erê wele em teyrê hur bûn. Em digerîyan bi tenê em nedikarîn biçin ma Dirbêsiyê. Wele em nema wêrin herin heya Dirbêsiyê. Aminî pir bû. Yadê wekî din jî ewliya dihat vî gundî. Te ji min qal kir te got yanî ez nehatim cem malek xerîb. Mervê min bûn yanî. Te gund çawa dît? Cewê te ne xerîb bû meselen tu ji gundekî hatî gundekî. Na cewê me ne xerîb bû. Em giş ê hev bûn. Em gund giş ê hev dû bûn. Cewê me ne xerîb em giş wek malekê bûn. Eyşeta me giş em biçana bihatana em giş malek bûn. Erê wala. Xweş bû. Ana tu rojê xwe çawa derbas dikî? Tu çi? Sax bûn xweş in. Gor emrê me dir. Yani tu çi karî dikî? Hîn ez dirim heywana ji wan doşê em dirin û tên. Em nema karin meşin çogê me ca dêşe. Ê ew emr çû. Ê gerek tu vê xibreta xwe bidê. Nifşê li dû xwe, cîlê li dû xwe. Ê ew jî dikin. Na ew jî dikin û ez jî dikim bi wan re nema karim. Erê wele. Nexweşî pir bûye, cismê me giş nexweşî ketiye, ez teba berî. Heqê umr jî heye. Erê heqê emr jî heye wey. Sihetek baş ji bo te. Elhamdulillah. Em hêvî dikin. Gelekî spas ji bo te siheta te. Sax bi Rabbî. Ya elo sax. Bînerê me ji xwe niha jî em li gel apê xwe nika em bi hev re jî wî nas bikin. Em çîroka wî jî nas bikin. Merheba ji te re. Ehla û sehlen serçava. Navê te bi xêr? Navê min Brehîm. Brehîmê Mihemedê Mûsa ji Xaskê. Serçavê min. Apê Brehîm ji xwe em dixwazin çîroka jiyana te nas bikin. Jiyana xwe tu çilo li vî gundî derbas kiriye. Tu vî gundî ev gund çi ji te re temsîl dike yanî? Yaxî wela gund ciyek mere lê eyîşî be. Yanî çi qasî ne xweş be mere jî mere xweş e. He çi qasî ne xweş be jî mere xweş e. Çi dikir me karê felahtî ma felahê tiyê dikir. Zêdeyî wê me tiştek nekirî. Zarok biçûk bûn dibê te abdan bikira te bişixuliyaya. Erd li vê de ka tune bû. Erdê me li vê de tune yî. Ma hiç. Yên min dixwest ku ez vê pirsê jî bikim. Yanî te axaftina xwe û gotinê xwe dest pê kir. Warê însan çiqasî nexweş bi lê pê xweş e. Rast e. Tu li nizal li Ewropayê wellahî vê deka em em pê nadin bi Ewropa nadin. Ji me re xweş yanî em nikarin em nikarin bieyîşin. Aneka xas cîlê me ye aneka de. Ê me em nikarin li wê de bieyîşin. Yanî cihê me lê çêbûyî yanî xweş ma me xwe. Xalo yanî min ji axaftinê te jî nas kir ku Te geleke zehmetî jî di jiyana xwe heyata xwe dîtiye. Erê. Bi taybet ku te behs kir jî erd tune yî li vê de. Yanî ew bi xwe bi felahtî ye jî. Ciwantiya te çawa bû? Te çi dikir di ciwantiya xwe de? Xwedî ciwantiya xwe de can em derdiketin em dişixulîn em derdiketin çûn Şamê em diçûn Qamişlo de yanî şixul ma şixulê desta bû. Ew bû. Lê herî dawî di sê te ji vê de nedibû. Tu li vê de Îdî em tim vedigeriyan vê de ka û bi Xwedê tiştekî me jî li vê de tune a ji xeynî wî xanî û avê yî ew tişkî me jî li vê de tune yî ew xeyo çê nedibû kêfa me ji gund re dihat heya anek. Însanê wefadar yanî av bi tenê jê re tiştekî gelekî. Rast. Min dixwest ku ez nas bikim dan û stendina we bi taybet em nas dikin ev gund gundekî piçûk e. Dan û stendina we hûn xelkê vî gundî bi munasebata, bi şahiya yanî bi efraha, bi wekî din hûn çilo ni dan û stendina we çûn û hatina we gel hev? Dizanî çawa gundê me gundekî wilo gelkî kêfa me re ji hev dûr tê. Gundê me xasikê bi xwe. Yanî ge ezak li cem me çê dibê em kes nizane bê eza kê yî. Em giştik pê radibin. Em giştik pê radibin û em giştik jî kes nizane yanî nizane bê eza filan kes. Yanî em giştî xwediyê malê ne. Dawetê me jî wilo. Ê xastin xasikê ha. E çi hebî yanî em giştik bi hev dû re ne. Wilo bû xasikê wilo yî heya aleka jî. Apo te ji min re behs kir te ku erd tune yî lê ema we tu bi taybet te ku lek xwedî nekirine te pes xwedî nekiriye. Me şixulê sê çar hebayî pênc hebayî ew şixulê hema ji bo malê yî. E bes zêdeyî wilo min xwedî nekirin na. E. Ez ê pirsekê bikim yenî ev gund em nas dikin jî bi hejmara malên hundirê xwe dikêm in lê bi hejmara erdê xwe dolmê xwe yê erd tu zanî tiqdîr yên çend dolm? Xwedê heye e pir e belkî dora 4-5 hezar dolim heyî. 4-5 hezar? E 4000 heyî e kît. E. Ew xwe bîr tê de hene yan na? Bîr hene e. Bîrê avî. Bîrê avî tê hene e. Belkî heliyek pênc şeş heft bîr hene ê avî. Gelekî spas ji bo te Apo. Em memnûn in ku te hinek ji wexta xwe jî me re par. Ehlen û sehlen ser çava. Çavê te nêşe gelekî spas. Merhaba. Serçavê min. Em dikarin navê te nas bikin? Navê min Siltanî. Serçavê min. Çavê te neyş. Ya zî Siltanî em dixwazin tu ji me re qala xwe bike, heyata xwe bike, jiyana xwe. Te çilo ev heya derbas? Lawkê me heyata me bê giş bi te qirreqê tu. Yanî hinek jê li xwe daneynin bê em feqîr in. Me feqîrtiyê me eyşîn. Elhamdulillah ji fedla Xwedê re em pê re em Xwedê Teala da me û zarok dan me û me mezin kirin û me teab kir û me seab kir û elhamdulillah ji fedla Xwedê re lawkê me. Xwedê Teala înşallah îmanê me re bike heval em tişkî din naxwazin. Dinya vala ye. Tiştek dinyayê dernakeve. Yanî binêre tu çi qal dinyê bi dê rok tim mêvanê qebrê bi. Yanî bine emrê te bi xweşiyê here, bi taliyê here tim tu mêvanê qebrê yî. Û elhamdulillah ji fedla Xwedê re em li mêj û taata xwe dikin. Û elhamdulillah ji fedla Xwedê re jî Xwedê Teala înşallah hema ji pê bû li gorî bi. Em tişkî din naxwazin. Xwedê emrê dirêj jî nedime înşallah. Çima çima? No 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 no. Emrê dirêj. Emrê dirêj him tealbûna wê jî heye ku mero dikevin nava Erê wexta ku mere ke hat û ket Xwedê xwediyê mere yî. Ne ebd, ebd ne tiştek. Xwedê Teala kare me mezin bike bike sed sal jî, bêtirî sed salî jî û elhemdulillah me re ser nigê xwe yî jî heya niha jî elhemdulillah em ser nigê xwe ne û elhemdulillah ji fedla Xwedê re lawkê wê Xwedê biqedî. Karê Xwedê qedandin. Min dixwest ku ez vê pirsê jî bikim. Bi ciwantiya te de te çi kar dikir, te çi nedikir? Rojê te çawa bûn wê çaxê? Wellahî me Canbûna Xwedê me giş dikir. Me paleyî dikir, me pemboçinî, me ez te bêjim hema tu bê çi, çi diket ber me. Ketover bû. Bes me digot em zarokê xwe biheyşîn. Tiştek din me tiştek jî bi ser nexist. Ha me şev kir, me bi roj kir, me tiştek jî bi ser nexist. Erê wele. Erê wele. Çav elhamdulillah. Ciwanî xurtbûn e. Hû canbûn. Ana zavê min heye li mintîqeya Reqayê. Kelpîş birrî bû. Wê xanî lê kirana. Heft kelpîş li pişta min dikir min digot lêk. Lêk. Lawo bes na min digot na lêk. Ê ana ka em nema ka rehista teleka lawkê. Me e em heya me berê me karîbû dîwar bihejandan. Ji xwe wa taba berê li we hatiye. Em derin cem textor jî. Textor bi emî. Kiş taba berê, xwêdana berê û ke li cehda berê we bi şev dikir, we bi ro dikir. Şev û ro destê me di firaxa diqul dibû. Anaka ana kêfa xwe ne. Cîlîana. Ev e den. Sebse sebse mewdû xweş bû. Tu çi ji bo wan dibêjî? Ez çi dibêjim? Xortê ana jî ev mesela cêl ma cêl û giştik giştik yanî hema wan bihesibînî piştkewîtê birşan. Birşan. Wilo tîrekê berê zêr bû. Erê wey. Biskewîtê birşan. Bes ew biskewît xweş bûn. Kapek wê çi wê çi xweş bûna wan. Kapek bû. Ka wek kapekê ne. Yanî tişkî berê anha ana berê me şorbe çê dikir, me birxul çê dikir, me qutil, kişan, borek me giş çê dikirin. Ê ana feqîra nizan qutilkekê çêkir nizan şan borekekê. Ka bû çi yani? Ana ew xwarinê wê berê we çê dikir quwet dida însan. Xwarinê ana bê quwet e. Bê qewet zeyt e. Û zeyt jî nima bi dest me dikeve. Wala wê çav kir law kir. Ev dinyayê. Wala dinyayê wê biqede. Elhamdulillah ji fedla Xwedê re. Wekî din tê ji vî gundî yê yan tu ne ji vî gundî bû? Wala ji vî gundî me belkî emrê min Ji ser şêstî jî re li vî gundî me. Emir giş be. Emir giş çû sax be. Ez ji ewil de li vê derê min bi Xwedê me gelek teftî. Me gelek teftî. Erê îcanê çav La îlahe îllallah Muhammed Resulullah. Û elhamdulillah dîsa elhamdulillah. Erê wekî. Ya tê wekî din jî heger di vê emrê te yê dirêj evê te derbas kiriye jî di van 60 saliyê te derbas kiriye. Çîroka ku te bi te re derbas bû, qiseteke di vî gundî de tiştek heye? Wela lawkê min ma ê çi qislet hebe. Her kes li mala xwe bû, her kes ser nan û avê xwe bû, her kes bi karê xwe, bi emelê xwe dadiket. Kes li destê a meşgûl bû. Yanî me alem bi şev re bi ro radibûn kar dikir, êm bi şev radibû kar dikir. Ma çi dikir lawkê ev jê pêr tiştek tune. Em ê ça bikin. Elhamdulillah ala kul hal. Saeta te xweş be. Sax be. Xwedê emrê we dirêj bike. Xwedê teala we bistirîne. Û Xwedê me we meta Muhammed giştî jî bistirîne. Em hêvî dikin ji Xwedê hema ji pê bû li gorî. Hew. Hew hew ummet ummeta Muhammed ma ma êdin feqîra çi kirine bes tu ji min re bêje. Ma wala em ji Rebbê xwe re dua dikin. Erê erê. Em ji ummeta Muhammed Bes re yanî giştî dua dikin. Ge ge Ya Rebbî em ê Çima çawa ummeta Muhammed tenê bes tu be ji min re bêje. bikin? Ma em çawa bikin? Xwedê me şeş be'lîf Û şo sê doşek û ferek te rahe. Bo vera ew jî here. Kafiya tê axiretê bî. Te berê te berê çê dikirin li vî? Ka ji me re qal bik ji me re qal bik. Alem alem bi ro li vîn çê dikirin min bi şevê dikir. Eh. Destên bi ro pê min karê hema pembo ve çirî û min dikirin bi elîfan hewa bi elîf li hundir in. Eh. Me li hêv deribandin, me doşek deribandin, me digot vera kulîna me bi ser kişî ke. Erê sîbax bû, sîbaxa kulîna bû. Kulîna mala filan kes ji kulîna me meztir e. Îja ana ana bi elîfê spî jî hebûn, îja wan bi elîfê spî ana xera kirinê. Xwedê wa li hundir. Dadê ana ev pirs dilê min dibûyî kul. Ez ê vê pirsê ji te bikim. Bik, tu dua bik. Ya ana ew kulînê we çê dikirin. Û kesek ji me tê diranizayê. Û ne ji zarokê malbatê tê diranizayê. Gelo menzer bû çi bû? Ya Ma we ji bo çi çê dikir? Ya bo gelkî xwe gelkî minasib bû. Erê. Wexta ke mêvan bihatana û kulîna filan kesê ji wî serî heya vî serî û destê me jî nedigiyayê. Bes elhemdulillah êm dirêj bûm. Tu derval kê dixe bes ji min bêje. Kî kin bû di malbatê? Wellahî hebûn hebûn. Hebûn zilamên bi xwe kin bû. Zilamên. E kin bû. Bes êm elhemdulillah min kulîn hiltanî destê min dirêj bû. Zilamê te çû rehmetê. Ew Rehma Xwedê lê bi. Ev 35 sal mirî. Rehma Xwedê lê bi çû diyarê heq û hetana tu tu dibêje ez jê dirêj tî. Erê erê erê. Êma çav yanî çê dibim ma. Na wexta yekî dirêj bi dirêj. Xwedê dayî min lawkî. Xwedê Xwedê Teala hinka kin dikî hinka dirêj. Îca wextê berê berê te dî wilo pesindayîn hebû. Te çi pesindayîn ji xwe re digot? Na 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 pesin neda wela. Xwedê Teala înşallah me ser serê tikeberî na tikeberî şeytê re yî. Yanî Xwedê wî jî xuliqandî min jî xuliqandî. Ne şert. Na ne ser wî. Na. Ciwantiya te. Ciwantiya min na na. Ciwantiya te te. Ciwanbûn. Na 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 pesin nedan xwe. Ez bi kar û emel bilya bûm min dev ji ruhê xwe berra dabû. Erê ka dawiya kar çi ye? Ê wela mezel. Ji mezel pê tune yî. Ew. Wela ji mezel pê tiştek tune law. Saeta te xweş be. Ez kêfxweş bûm dîtina te. Sax be Rebbî Xwedê Teala emrê we dirêj bike Xwedê Teala ritba we bilind bike. Û umma Muhammed. Û umma Gelekî spas be. Saet xweş. Merhaba. Ehlen serçav ahlen sehlen. Em dikarin navê te nas bikin bixêr? Şefîq Abdallah. Serçavê min. Birayê Şefîq ji xwe ku îro em dibînin tu li gundê tu li vî gundî dimînî jî. Biborîn jî belkî karê te jî hebû me te ji karê te qut kir jî. Lê em dixwazin dixwazin te nas bikin. Kesayeta te û şexsê te nas bikin. Tu kî yî? Şefîq Abdallah ji Xasikê me ez. Em li vî gundî rabûn. Tu li vî gundî jî çêbûyî? Ji vî gundî em çêbûn. Berî Emrê kalkê min û bavê min û em jî va giyan û va zarê me jî çêbûne. Tu bi xwe di vî gundî de çi karî dikî birayê Şefîq? Xwedê ewilî me heywan xwedî dikirin û vê dawî me bîr kolan. Şixulê zîraet ma zîraetê filahtî bû û anha jî xwedê mazot tuneyî buha bûyî û me sekinandî me avek li erdê xwe xistî me sekinandî. Te ji min behs kir jî te got yanî em ser çandiniyê ne ser zîraetê ne rast. Erdê we çend donim li vê de heye we îsal çi çandiye? Xwedê genim erd zîraî ne ê me yî zîraî. Zîraî. Eycar genim kem firdin kizberayî helbêyî ev tiştan. We ev bi hev re çandiye? Bi hev re tê çandî teqrîben. Belê. Çend dolim in teqrîben yanî? Ev got ev erdê we îcar kirî we bi kirê girtî. Xwedê teqrîben 200 dolim, 220 dolim in e. Di salên berê de jî yanî meselan salê çûnî ya beriya wê we erd îcar kiribû li vê de yan na û mûsimê we çawa bû? Em dizanin ev bû du sal baran ewqasî nayê. Fe em dixwazin tu ji me re behsa vê yekê. 2018 wan de me vê nexistin. Me vê nexistin û intaj baş bû bes bû bû 21 û 22 me tişt nedît. Baran nehat û tune bû mûsim tune bû. Bi me nû tu kesayetekî muzari'ê jî yanî tu mûsimê îsal çawa dibînî? Tu rewşa zat çawa dibînî? Rewşa mûsim çawa dibînî? Tune, tune, tune heta va wext çû giş tiştek nexuyayî bû. Seqem ser dihatî naşixule. Belê. Yanî ji ber êş lêxisî yan ji ber kêmbûna baranê? Dixwazin tu ji me re bişerhînî. Û kêmbûna baranê û cemed. Cemed. Ew bi xwe yanî meselen ceh ne wek genim e. Genim ne wek ev helbê û kizbera ev tiştê we çandî jî bi xwe. Kîjan qudra wê heye tehemul bike yanî kare van kêmbûna meselen seqemê tehemul bike herî kêm em bêjin. Genim miqawemê dike bes ceh û wek dinê miqawemê nake. Miqawema cemedê nake. Na. Di vî emrê xwe yê te li vê de derbas kirî tenê te bi çandiniyê derbas kirî yan em bêjin hesinê we heye, traktor, derase, tişkî we heye? Hesin jî heye û traktor jî heye û meşrû jî hebû ew. Îsal ji xwe we erd cot dikir. Dolma erd bi çi cot dikir yanî li vê de bi xwe li Dirbêsiyê em bêjin. Berê Sûrî bû. Her sal bi sal zêde dibû. Mazot buha dibû û qet'a buha dibûn. Li vê dekê jî filahet buha dibû. Îca îsal kirin dolar. Sê dolara dişixulin. Du wecek dîsik û du wece haro. Wecek dîsk û du wece haro. Haro bi sê dolar. Bi sê dolara. Yenî nizam dixwazim nerîna te jî de bigirim. Raya te ji min re gerek e. Sê dolar ji muzareekî re got ev bû du sal tiştek ji erdî nehatî. Pir e ne pir e? Pir e. Pir e. Erê we. Pirsa herî dawî ji te bikim yanî wekî kesayetekî bêguman xibra te heye di vî mecalî di xibra zîraetê de. Wê ev zat bi baranekî û du barana xilas be heger anha were yanî di van roja di were yan çû. Na xilas nabe bes jêr dibê. Bi quliyat hinek hene belkî hel bê xilas bê bes wekî nê xilas nabe. Xilas. Na. Gelekî spas ji bo te. Hêvîdarim ku mûsimeke bi xêr jî bi ser we dibe û ser hemû xelkê vê navçeyê bi awayekî giştî jî. Gelekî spas ku te hinek ji dema xwe wexta xwe bi me re muşareke kir. Ser çavan û ser. Bînerê me li vê de jî em digihên dawiya xeleka xwe ji bernameya gundê me. Ji xwe em li gundê Xasika Milla bû ku ew gundeke li rojhilatî navenda navçeya Dirbêsiyê dikeve derdora 11 kîlometra. Gund bi xwe biçûk e, hejmara malên di hundirê gund de jî derdora 15 mala ye. Ew bi xwe piraniya wan Badînî ne, gundên li vê de jî bi taybet. Gundê herî li ser xeta herî dawî ji navçeya Dirbêsiyê dikeve, gundê li ser sînorê navçeya Dirbêsiyê û navçeya Amûdê dikeve lê ew bi xwe girêdayî navçeya Dirbêsiyê. Gelekî gundekî xweş e, him xelkê di hundirê wê de jî te hest dike ku gelekî nêz in ji bona hevdu. Çargoşeya gund jî em dikarin bêjin derdora 4000 dolim erd tê de heye, piraniya wê ji bo çandiniyê jî tê bikaranîn. Ev bû gundê Xaska Milla hêvîdar in ku we jî kêliyên xwe jî bi me re derbas kir. Li vê dijî em digihîn dawiya xeleka xwe ji bo navê hefteyê. Li hêviya me bin heta xelekeke bê bi gundekî nû. Dawê kêliyê hûn her şad û bextewar bin bi xatirê we.